Merhaba, evçûkê me jî garanîk e. Ji ber ku dema xwe pirtir di nav garanê de derbas dike, pînava lê hatiye kirin. Bi Tirkî jî ji xwe jê re dibêjin sixir balıkçılığı, bi îngilîzî cattle egret û bi latînî jî bibulqus ibis. Bi navê xwe yê nû ardeya ibis. Ew jî ji malbata heronan e, ji malbata masîxuran e. Lê ev cure weke masîxurên din zêde debara xwe bi masiyan nake. Pirtir bi beqan, bi marmerokan, bi kêzikan, bi kuliyan û tiştên wiha ên nav garanê tên dîtin dike. Çûkekî xweşik e ew jî. Ew jî weke careke din jî me binav kiribû, çûkekî doravî ye. Niha li ber li nav avê sekinandiye û li bendê nêçîrê ye ku beqek tiştek bileqe, ew jî bixwe. Niha me qala garanîkê kir û garanê kir, dewaran kir. Ahava nimûne hate ber evka me, ba çêlekek li vê derê ye. Ova garanîk jî li dûne. Tam şensê me hebû. Belê, belê, ava garanîk li dûne. Çi tiştê ku ji ber lingê yan jî ji ber devê çêlekê bipekin, wek kulî, wek beq û weke tiştên din, abine, abine, abine ava dixwin, ava dixwin, ava dixwin. Ev tim wiha li derdora heywanan e, çêlekan e. Loma jî xwe weke me got navê wan kirine garanîk. Oh! Tesadüfeke pir xweş çêbû. Me qala çûkê garanîk dikir, garan bi ser dihat û vê dîmenê xweş me ji xwe re peydê kir.